Silav, silav, silav. Em mêvanên Hesto TV ne. Em vêga we pirsê em jê bersivînin. Hesto TV, Divî ev qûpa bardax be ne wisa? Ê em kurd in, divê em vê vexwin. Çawa jî ne qaçax a. Em bersivînin hêdî hêdî. Ku hinek werin bêjin an tê para xwe birê an ê danê bixwî tu yê kîjanê tercîh bikî. Wela çima yê li min xin? Bira pora min jê kin. Ez tirsim ez lê danê zaf tirsim. Mûrad ji kîjan hunermendê yanî hunermendî ji xwe re rêber dibîne? Kîjanî zaf kes hene. Yanî ya divê mirov ser vê mijarê mesela ne lokal bifikirê divê hinekî wekî mesela hunermendên navdar em dikarin kê bêjin. Mînek Tarzama ne yeke lê ez zaf ji Stromae hez dikim. Wekî din ên Kurda da ez her tim dibêjim Elî Tekbaş bilbilê dilê min e. Ez her tim dibêjim. Wekî din zaf kes hene ku em rêzê bo digirin. Hunermendên Tarzama ne yek û ez jê zaf zaf hez dikim. Mesela mînak Ciwan Hejo jî ez zaf jê hez dikim. Egî Tişir ew jî mêvan bû. Û ji Deno jî hez dikim. Deno. Tişta herî sosret ku te nav pora xwe de dîtiye çi? Ha. Yaw carê Ez hîn ger Rihayê bûm, em li ewqa germ bû Riha, em li balkona radizan. Em li balkona radizan nebê çûçkê çûçik, gûyê çûçikê ziwa bûye û ketiye nav pora min. Ez jî zû ecele ez rabûm derketim çûm dika me ez çûm ser bernama me bû. Ez çûm bernamê hevalaka min got ya Murad got pora te de tiştek heye. Got çi ye pora min de lê lê nêrî gûyê çûçikê ziwa bû. Got ew got ev deh roje got nexem got di serê te de ziwa bûye. Tê ziwa bû ji xwe dema ketê serê min de ziwa bû. Ew ji min re zaf. Ji xwarinên Culemêrgê gulûl an doxe be. Ooh wallah ya be. Wallah te li derbê da. Gulûl an doxe be. Ê gulûlê nezane ez jê re bêjim gulûl. Xwarina taybetî li Culemêrgê xwarina güzereşî ye. Güzereşî zaf ji gulûlê hez dikin. Doxe be jî zaf. Wallah her du. Lê gulûl an doxe be. Bila vê gavê doxe be bî. Doxebe. Zadê xwarinê zaf xweş in û her duayê de jî mast heye, mast. Doxebe cudatir e ji nav gulûlê de birinc e û mast. Lê doxebe hundirê doxebê de kiftê wê hene û goşta dike nav. Te gîtara xwe ya ewil ji ku ji kur kirîbû? Gîtara xwe ya ewil dîsa min Rihayê kirîbû. Min zanîngeh dixwend. Ez ne şaş bim bûrsa bûrs dan min bûrs 380 milyon bû û gîtar 350 bû. Min got lazê gîtarê bistînim wê mehê ji xwe min kirê neda. Min tev da gîtarê dema Rihayê. Û wekî din teb'an yanî mesela dema em behsa gîtarê dikin gîtarên zehf taybet li rex me hene ên ji ber ku diyarî ne. Bi taybetî diyarî ne. Û dizane dema yek dest bi muzîkê dike yanî sada 70 gîtara xelat dikin. Dema min jî dest pê muzîkê kirî jî zehf kes hebû min gîtar hatin zehf gîtar me hene lê ez nadim kesî. Tiştekî ku tu bêjî ev tu careke din biqewime min ê qet û qet nekiriye heye gelo? Teb'an yanî di jiyana her kesê de tiştên wisa hene. Mînak ez bihizirim hinekî. Pas. Siya şevê an koma rewşen her du jî. Tarza wan wisa wan dawa zehf zehf xweş e. Koma rewşen an siya şevê her du jî zehf zehf xweş in. Ez şêwaza hez dikim. Solîstên wan jî jêhatî ne. Gökçe, Harûn Elkî zehf zehf jêhatî ne. Dengê wan zehf xweş e. Sounda wan zehf xweş e. Ez her du jî hez dikim. Lê ew an ew ez dibêjim Koma Rewşen. Koma Rewşenê stranekê Ewdiyê jî xwendiye. Bayekê tê tu wê ji ber bilindaya. Harûnekê xwendiye dengê wî zehf xweş e. Tu pora xwe biçî û çawa dişûyî? Wala ez pora xwe em wekî we, em wekî her kesî ez dişûm lê hevalî Qewî. Tu dişûyî? Na. Wala ez dikevim ez diçim serê xwe dişûm û yanî ez vêga marqan bidim ez bi kîjanê dişûm. Ez bidim. Marqa ez bidim. Saç qiremê heye Elîdor bûkleler. Ewa kesk ev zaf xweş e û wê bi kar bînin ê ku dixwaze. Ê ku gingilok be bira ew jî wisa bike. Wekî din jî wala ema Xwedê çita be em dişûn. Va deh roj e min neşiştiye. Tu difikirî pora xwe jê bikî. Erê wela ez ê jê kim. Ji xwe yanî mesela pora min ez ew kê de bûm. Dema ku hê pora min zehf dirêj ne ez di çi dibêjin hê psîkolojîka min xirab bûbû û demek dirêj ez nederketim ji derve ez hîç nederketim û pora min dirêj bû pay piştî wê jî ez derketim ser dika xelkê ez wisa nas kirim ji bo wê êdî min nebirî min nekarî ez birim yanî ne ji bo tarz min pora xwe berda. Wela ez dixwazim birim jî lê ka em çi bikin nahêlin. Ne nahêlin. Gotineke ku te ji bavo ji te re gotî û te ji bîr nekirî heye? Hebe jî çi ye? Gotineke bavê min ji min re gotî. Zehf gotinê di bavê min ê te heye. Bavê min di jiyana min de kesê. Yanî herî herî pîroz bo min bavê min e. Bavê min ez zehf zehf ji bavê xwe hez dikim û hem rê hevalê min e hem ser hunera min bandora wî zehf e. Bavê min gotinê tu wî zehf bavê min ewqa tişta ji min re dibê ji ber ku ez hinekî bê aqil im. Bavê min ewqa tişta dibê lê nayê bîra min. Lê ez ê vê bêjim bi taybetî ez zehf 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 yanî her kes ji bavê xwe hez dike teb'en. Lê belê ez dibêjim yanî ez zehf bavê xwe hez dikim. Ez nizanim ez ê çi bêjim. Pirsê min ne bersivand. Di zimanê kurdî de gelek çêr, xeber, hene. Bi ya te herî balkêş kîjan e? Oo. Avê zimanê kurdî de ev çanda me ye abê. Em xebera dibêjin. Em bi zaf hindek dibêjin sihêf, hindek dibêjin xeber, hindek dibêjin çêr, hindek dibêjin dijûn. Zaf tişt. Yanî berexedên xebera nehdeh navê te yî. Bihesibîne xwenê çand li cem me xeber gotin. Carekê hevala min ji min re gotibû li aliyê Semsûrê xeberek heye. Yanî ew qa ji hev re yanî xeberê digot yek û du. Dawiya dawî digot sîbinek hûn dizanin çi ye? Saçaq saçaq. Çûk dikeve saça sîbinekê de ye. Bê ez ê di çûka sîbineka te nim. Yaw çi tişt nemaye çûkê. Tu çima stranê xwe nanivîsînî? Rast nivîsînim vêga em ber berhemê ve diçin, ez her dibêjim ji xwe berhemê de yek an du stranên min bi xwe jî hene ê min nivîsî û ê min Wîdya wê çêkirî jî hene, besteyên wê ku min çêkirî jî hene, ku ê min gotin û muzîk aîdî min jî hene, hêdî hêdî em ê werin bisekinin ji xwe re. Ve me du stran çêkirine ji xwe. Tu çima li ser YouTubeê zêde stran parve nakî? Ji ber ku ez dixwazim bi awayekî profesyonel em çêbikin. Ez dikarim mesela li malê rûnim strana bêjim û parve bikim. Lê belê ez naxwazim bi awayekî amatörî. Yanî dibe ku em parve bikin jî yanî ez mezin jî xeber nedim lê ez dixwazim bêhtirîn karên me karên profesyonel bin. Karên me kare soundeka we hebe karakterizeke yanî karakterîze be sound. Dema te ew deng hat te hê min stran negotî ez vê zehf dixwazim hê min stran negotî ez dixwazim bizanin ku strana min e mînak. Ji ber wê yekê ez karekî profesyonel cîhanî dixwazim parve bikim. Ji ber wê yekê ez li malê de dikarim yani mesela gîtarê lêxim yan piyano yan tiştekî dî ez parve bikim lê ez ji wê hez nakim ji ber wê ez hindekî parve dikim. Di navbera te û Deno de çi heye gelo? Derin derin. Navbera min û Deno de. Deno mesela ser mesela medya civakî de dibîne ku Deno her tim dikenê ne wisa lê di jiyana xwe de ne wisa ye. Di jiyana xwe de hîç nakenê û Hîç ne komîk e. Qirêjî ye. Deno cilê min diket ber xwe. Yanî vêga tu em li Deno bigerin görüntülî, ez em lê bigerin, ew ê vebikê û tîşortê li ser wî ez 100% emîn im ku yê min e. Belê wek birayê hev in. Ez zehf zehf jê hez dikim. Şêrîn e, zehf şêrîn e. Wekî din tiştek nîne yanî. Em görüntülî Deno bigerin? Ka telefona. Reddî didî dîsa zirê bi. PUBG dilîze ha. Şeref. Biz ez ê normal lê gerim. Wê bêje ez PUBG dilîzim. Oyundayım oyunda. Tu çi dikî? Oyundayım oyunda. PUBG dilîzî? He. Tamam. Mirîşk hêkê ye an hêk ji mirîşkê ye? Wala her niza. Ka? Mirîşk ji hêkê, wala her du e jî. Yaw mesela ez ser vê fikrim ya mesela heke mirîşk ji hêkê bîtin an hêk ji mirîşkê bît yanî pêşiyê ya yekemîn kîşk e? Ez ne komîk bûm. Ez ne komîk bûm. Pirs komîk bû. Tu difikirî albumekê hîp hopê çêkî. Hîp hop! Ez! Lê ez zehf ji hîp hopê hez dikim. Dema ez dihatim jî min hîp hop guhdar dikir. Û berhema Serheda nû jî zehf xweş e. Ax bû ne wisa navê ax. Zehf xweş bû. Di wê berhemê de strana min favorîya min jî ê. Strana ê zehf xweş bû bi min. Û ez li vir jî silavê xwe Serheda re şînim. Serkeftî bî û zertin serkeftî berdewam bike. Wekî din rapperên me yê dî jî hene. Xem heye, Reqso heye û yên din jî hene. Zehf kes hene. Tolhildan heye û Nozakî heye. Ez hîp hopê zehf hez dikim lê ez belkî dibe ku ez straneka hîp hop de ez bêjim lê ez nikarim hîp hop bibêjim. Lê ez zaf jî hez dikim. Pirsên we jî neqediya navê. Ku tu şîretê gel emrê xwe yê emrê xwe yê 18 salî bikî te yê çi şîret bikira? Nizam belê dema ez lîseyê bûm ez zaf arabeskçî bûm yaw arabesk rap. Min arabesk rap DJ Ateşe bû. Zanin? DJ Ateş guhdar dikir yaw tiştek wisa heye yaw. Wekî din nizam. Bersiv pirs xelas hûn dixwazin Wila xilas min tev qetandin. Sê çarek jî min ne bersivandin. Carna ji xwe pirs hebûn min pirs hîç min xwend û min bersiv jî neda. Zehf xweş bû. Spasdarê we me pirsên we zehf xweş bûn. Hêvîdar im hûn jî keyfxweş bibin bi bersivên me. Ez Murad Demîr spasdarê Hestû TV'ê me bişopînin, bibin abone û piştgirtiyê bidinê. Stranekî jî bêje. Me cem ez qurbana cem gêza xokê. Zerê gundê me Ehmed Beg meşya dide hokê. Zerê gundê me ez qurbana meşya dide hokê. Yeger gundê me Ehmed Beg pembik kiçtokê. Yeker gundê me ez qurbana pembik kiçtokê. Tu cem me cem me Ehmed Beg cem kê babîlê. Tu cem me cem ez qurbana cem kê babîlê. Zerê gundê me Ehmed Beg meşya di Erbîlê. Zerê gundê me ez qurbana meşya di Erbîlê. Yeger gundê me Ehmed Beg me bigejîyê. Yeger gundê me ez qurbana me bigejîyê. Tu cem me cem me Ehmed Beg cem kê bazarê. Tu cem me cem me ez qurbana cem kê bazarê. Zerê gundê me Ehmed Beg meşya di seyranê. Zerê gundê me ez qurbana meşya di seyranê. Yeger gundê me Ehmed Beg me mig fincanê. Yeger gundê me ez qurbana ya me mig fincan.